Rêberê girtiyê pkk Abdullah Ocalan di hevdîtina xwe yê dawî de li gel şanda Îmraliya dem Partiyê bang li ciwanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kiriye ku koçî Ewropayê kirine, dibêjin eger derfet hebe vegerin Bakurê Kurdistan û Tirkiyê. Ocalan gotiye li şûna Ewropayê ez Îmraliyê hildibijêrim. Şanda Îmraliyê ya Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê Roja 28 Tebaxê li Girtîgeha Îmraliyê li gel Abdullah Ocalan hevdîtinek pêk anîbû. Li gorî medyayê nêzîkî Partiya Karkerên Kurdistan pkk di hevdîtinê de sê saetan gotûbêj kirine, hejmareke zêde ya mijarên sereke hatine nîqaşkirin. Ocalan di derbarê wan ciwanên ku koçî Ewropayê dikin de axiviye, gotiye, Pêwîst e ciwan jiyana xwe li welatê xwe ava bikin û li xaka xwe dûr nekevin. Rêberê girtiyê pkk rexne li wê yekê girtiye ku xelkên Ruhayê, Agirî û parêzgehên din naxwazin li navçeyên xwe bimînin û ragihandiye jî ku ev rewş ji siyaseta bi zanebûna dûrxistinê çavkaniyê digire.